Îro nanzdeh çareyê dewnihî çareyê 2025 îro şemê ye. Mesîh li gorê ye, şagirt jî dîşin û li bendê ne. Wek hiro Mesîh di tirba xwe de ye û telemîzê digên di jî heznîne û li Mesîh sekinîne ji tirbê re bê hezmana. Lano Mesîh ji me re şeş heft cara di her çar enecîla de got, got yekê me bigirin, yekê me kote kin, yekê me bikujin û roja sisiyê jî ez kera me ezmana. Fehiro roja didiyeyê hîne em sekinîne sibe de Mesîh kera bê ezmana yani wekî sibe de berî vê bi 2000 sal teqrîben lano Mesîh 33 sala ciyan kir li ser erdê û piştî 33 sala hate xaçkirin û roja sisê jî rabî ezmana fe îro şagirt gelek dîşin û li bendê Mesîh in û Mesîh rabî ezmana fe dibê tu jî îro qerarek xwe dînê Mesîh ji bo te hat xaçkirin xûna xwe ji ber te virijan Mesîh naxwaze tu cehnimê bibînê Mesîh dixwaze tu vê rabê li ezmana em zanin Xwedê û peyva xwe va yek in Mesîh peyva Xwedê ye peyva Xwedê bî goşt li ser erdê ew jî Mesîh e bî mirov peyva Xwedê bî mirov li ser erdê bî însan fe ew jî Mesîh e fe dibê tu were hiro baweriya xwe bi Mesîh bike eger tu dixwaze piştî mirina xwe bi Mesîh re bê li ezmên bê lan Xwedê û Mesîh va yek in ji hev naqetin Xwedê û peyva xwe yek in wek çawa peyva te ji devê de dertê ê Mesîh ê Xwedê jî wisa ye peyva Xwedê Mesîh e bes tenê hev e heta di Quranê de jî dibêjin kelîmetehu elqaha îla Meryem Xwedê peyva xwe tê xiste Meryem Meryem bi hal bû û Mesîh jê hat fedibe em guhê xwe bi ser kê din bi ser Mesîh din Mesîh kê çi bêje ji me re Mesîh kê çi karî bike dibê em timî li Mesîh binerin eger em dixwazin peyva Xwedê nas kin û li gorî peyva Xwedê li gorî dilê Xwedê em ciyan kin fe ez ta dixwazim tu ban Xwedê bi riyê rast pîşê me bike eger Mesîh kî ye û Încîlê bixwîn ji xwe re Încîlê te tune ji min re serxas yaz bike ez dikarim kitabê belaş te gînim û ê din jî li te dimîne û mobînê te û Xwedê de. Fezûr spas ji te re Xwedê te pîroz bike em hûr û giştek li bendê Mesîh in sibe de Mesîhê rabê ezmana û li gorî kitêbê em ê ji we re pir tişta ez ji we re hewl dim ji Încîlê ne ji aqilê xwe ne ji kesinê din em li gorî Încîlê diaxifin û zor spas ji te re.